Bişe. Kör bişe. Hadi bir dakika. Hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Navê te çi xortê Hêrson? Navê Turan. Turan, Turan xortekî delalê tîpa Kurdî tê de heye ji Hêrsongê Kurdekî me yê bejinzira be ku mamosteyê mezin dibê Kurd bêjin bilind in, kuro wek dêw bilind in, hem destdirêj in, serbest dibêjin, dixwazin bi lez gava mavêjin bi dersê Kurdî dixwaze 800 parçeyê Kurdistan têxe yek, Quran dayne qanûna wî, partî, purtî û cemaetê Kurda û welatê me bûye 40 perçe, bûne 150 parçe û 150 partî li Sûriyeyê were, li Iraqê were, li Îranê were, li Tirkiye were, kuro ez tev dixim yek Xwedê bêerê. Hê min fezle nikavêtiye şêştî bi wan heşt ziman e, wate ji doktor bijin li Heyderê re dibêjin do you speak English berê wela oda do you speak Alîtin ava muderrisê îslamî şê Kurdî ich bin sehr gute Deutsch sprechen mit Artikel mit der die das sê zimanê Ewropayê pênc zimanê Asyayê her kes ji ber min direvî kî ku bikeve ber singa seyda direvî li paş xwe nanêrî. Vê sibê li ser Hezretê Yaqûb navê xwe cara dinê bêje? Turan. Kek Turan ez te dipirsim. Yekî ji Hezretê Yaqûb aleyhîsselam pirsî. Got ey pêxemberê Xwedê, te yê di fîlma Yûsuf de jî heye. Got ev kurê te Yûsuf pirî tu digirî, çavê te wey kor bûn. Yaw me digot qey hûn pêxemberê Xwedê her daîma her tiştî zanin. Erê tu dibê kurê min sax e lê tu nizanî ku avêtine bîra Ken'anê. 35 sal nêzî 40 salî heta ku wehî hat û zerê û çûn û te dî mesela germe û xela yek tev zanî. Ha ha pekê ev pêxember bire dibê Sadê Şirazî dibêje. Ha wanekî xwe tev bikişîne. Yekê pirsî ez em gum kerde berzen kurokê roşen guher pîrê xiretmen çira wezîre zedej bikişîne çira derçayê Ken'aneş nedîdî. Welekîn werê zimisreş bû yê perahen şinîdî begofta ehwalê ma berqê cihan est demê peyde we dî gerdem nihan est gehê ber tarimê ela nişînem watê weîtî ev jora felekê me gehê ber piştê payê xwe dinebînem în danişoyê men axayê haqan mêdanet piştê pay yanî piştê nik watê ku weh nehê em nigê xwe bînim pişta nigê xwe nabînim eger derwêş Kî ber halî bemandî, serê dest ez du dunya ber veşandî. Eger ehlullah, pêxember, ewliya, alim li ser yek halekî tim xeybê bizanbana, dibê me yê destê xwe ji dunya û axretê bişûşta, em ê bûna aşiqê cemala Xwedê. Lê dibê wer nîne. Pekê ev pêxember wetê wehî neytişe, ev şêxê we kurda, ê tirka serî de ê kurda. Mesela Seydayê Çavê û jina xaltê Baqoz nizam kir binê qapûtê xwe û nizam ciyê xaltê Baqoz cehenem kuro wana tev birin. Kuro wana ez ez sond dixwim bi selatê û Muhammed ku sonda kurmanc e. Ku ruhê min kurdayetî ye bedena min her çar parçeyê Kurdistan e. Kuro wana derewa dike. Peki ev şêx hatiye manê 56 milyar dolar min digot qey milyon dolar. Ez dikana Furat Muhammed Furat wan gotin na Seyda got milyon dolar. Ê min got min li Mûşê gotiye mêrê kanî înternet nîşanî min da got 56 milyar dolar selteneta kurê wî bûne sê çirt saqî ye yek çaqî ye yek taqî ye yanî para û dolara taqmîş dike. Kuro wana ki cahil in. Kuro birayê wî Şêxê Adî ye malê li cem Sedayê Mele Muhyeddînê awî li cem min dixwend. Navê wî Enwer bû. Yekê pirî şîşman bû, de ji şîşmantiyê ha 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 devî wî vekirî dima ha ha Sedayê min ê Mele Sedreddîn ne digot ji Mele Birhanê Tilo re Şêx Ebkerîm rehma Xwedê lê be ew ê Norşînê di binê ewka fikra min de min şehîd kirin. Zêde mîna Fethullahê Şêxan in. Ew ê kose çavîşîn divê eşqer pir pîs e. Sedayê min ê Mele Sedreddîn digot Hemûla Burhanê di qerbê hemû qeder dir. Yanî kuro merivê.